Dengê xwe. Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Roj baş guhdarên hêja îro 6 çile 2025 roja pêncşembê. Ez Medenî Ferho li gel min dîsa hevalê Zerdeşt Elî heye li stûdyoya û em ê nûçeya pêşkêş bikin. Lê guhdarên hêja arizeya teknîkî ya li radyoyê wek ku tê çû yanî çêbûye lê em dixwazin ku em hinekî azmûne bikin piştre bikevne weşana normal ji ber ku xwediyek li teknîka Ewropa jî kê êmin nabe û tim xera dibe û pirsgirêka derdixe. Bi vê pêwanê em ê tecrübe bikin, azmûne bikin û piştre bikevne weşana xwe ya normal. Min xwest ez vê nabêjim û rojev jî kê tejiya û bûyer zêde hene û gelê Kurd jî kê bi rastî jî kê bi ruhê seferberiyê di nava tevgerê de bi taybetî li Ewropa ji ber ku meş û mitînga Kolnê nêzîk dibe û bang jî têne kirin û îro di rojeva Kurdan de komun heye. Vê pêwanê jî ajansa nûçeyan ANF dosyayeke li ser komunê ava kiriye. Em ê hinekî li ser wêna rawestin ji ber ku komun karê bi hev re ya palûteya Kurd wêna dibêjin palûteya parvekirin û li gorî pêdiviyan jî kê parvekirina. Mînaka wê vê sîstemê li Kurdistanê heye jî kê ez goman dikim di kesên di temenê min de dîtine jî berê li Kurdistanê êtûn hebûn. Êtûn bi hev re çend kes dibûne şirîk yanî 7, 8, 10, 12 kes dibûne şirîk bi hev re kar dikirin pişt re ew êtûn şewtan yanî ocaxa kilsê avaniyek çêdikirin û piştre çilo dibirin û dikirina mil û ew milcikê dibirin piştî ku hişk bûn bi taybetî meha biharê de dest pê dikirin û havînê dişewitandin û kilsa ku derdiket parve dikirin û her kesî pêdiviyê xwe bi wê pêk tanî. Mînaka ku rêbertî li ser radiwestê jî ew e ku komun bersivê didê her pirsgirêka civakê. Ev gelekî girîng e û em ew şîroveya ku ANF kiriye em hinekî dixwînin û em piştre derbasî nûçeyê xwe dibin. Komun neçar e ku bersivê bide her pirsgirêka civakê û hemû mijara bi her alî binirxînê. Komunek eger xwe li ser bingeha rast ava bike bê ku girêdayê cihekî bê wê her hebê û mezin bibê. Komun ji aliyê rêxistiniya civakê ve modela rêxistinê herî biçûk e. Lê ev model bi esasî hîmên esasî yên rêxistiniya mezin e. Ji ber vê yekê komun nabe ku bibin avaniyên yek tîpî, nabe ku li nava komunê fikrê derdoreke serwer bê hebê û komun avaniyeke welê ye ku her kes di nav de dikarê xwedî gotin bê û di asta biryardanê de bê. Yanî dema civîn çêbû biryarê din lê di karê komunê de jî her kes mecbûr e kedê bidê. Yanî eger ked nebe di komunê de ked nebe cihê gotina kesan jî namînê û em ê bi vê ew ê ew bikin û di mesela komunê de jî sernav heye komunên zarok jin û ciwanan komun ji ber ku di nava civakan de xîtabê pirsgirêkên xweser dike rêbaza nêzîkatiyên rast e. Her civak divê karibê pirsgirêkên xwe bi xwe çareser bikin, pirsgirêkên xwe bînin ziman, daxwazên xwe bilêv bikin. Riya vê ji ke hewldana wê wilo ye ku civak komuna xwe ava bike, mebest ji komuna zarokan ji nêzîkatiya li gorî vê pênase ye. Yanî mafê zarokan di komune de tê parastin, lê ew meseleke wiha ye ku mirov dikaribe wêne ava bike. Komuncikê ne tenê li deverekê li kolan û taxan têne avakirin, li kuçan têne avakirin û ê wê mehelê kî li wê dirê bê li kuça jikê bê kî li wê dirê bê tev li wê komunê dibin û ava dikin bi hev re kar dikin. Xweparastin û komun ev mijareke gelekî girîng e ku li ser wê jikê hatiye rawestan. Yek ji hêmên esasî ya komunan xweparastin e. Xweparastin ji yekîneyeke leşkerî wêdetir parastina qada komunê ye. Li hemberî êrîşên sîstema kapîtalîst, li hemberî êrîşên mêjê netewa dewletê sîstema parastinê ye. Yanî mesele ne çek e, fikr e, hiş e, raman e û hevgirtin e. Bi vê pêwanê gelekî girîng e ku komun wextê hate avakirin dikaribe parastina xwe bike û weke pratîkê ji xweparastina ya degeh Ha mînak hatiye destnîşankirin, piştî Erenekê pratîkên komunê bi rengê Însiyatîfa Gel ya Kurdistanê û meclîsên gel xwe birêxistinî kirin, sîstema xweparastiniya komunan demekê bi navê Tevgera Ciwanên Şoreşger Welatparêz ya DGH xwe birêxistin kir. Îro jî ew rêxistin hene û ez guman dikim di vê mijarê de her Kurd jî kê vê ezmûneya ku Tevgera Azadiya Kurd got nîv sedsalê de aniye roja îro vêna dizanê û tê de jiyana û pê pê jî dizanin ji ber ku bê gel tiştek nehte kirin. Nava gel de bû pêşeng erê ciwan bûn Tevgera Azadiya Kurd û paradigmaya Rêber Ocalan bû. Lê her Kurd nav de bû. Dîtin, temaşe kirin, nav de cih girtin û ew kirin. Bê pewanê em ê derbas bibin ji ber ku niha banga ji bo meş û mitînga Kolnê gelekî giring e ev bangê giring hene û Kurdistanên Ewropa di nava tevgerek mezin de lê berê we me di nûçeya bixwînin ji ber ku kedkarek li ser gerîlayekê weke kedkarê azadiyê pêşeng bû û di dawiya nûçeyên me de jî kê lehengên ku di sala 2017an de şehîd bûne jî nûçeyeke me yê demdirêj heye û em ê nasnameya wa jî kê bixwînin lê çend gotinên helbestî ku hatine nivîsandin jî bo em ê bixwînin ji ber ku ew weke stêrikên pêşengên civaka gihiştina îro ne bi wê pêwanê em ê ew bikin niha Rojnamevan Roger Westan li ser wê nûçeyek heye ku mînakeke çapemeniya azad e û ji bo rojnamevanên paşerojan jî yê ku medya azad dekar bikin mînake em ê nûçeya wî nabidin. Rojnamevan Roger Westan bi bîr xist ku Kurdistanê kevneşopiya çapemeniya bi berdêlên berdêlên giranbiha gihiştiye vê rojê û li pey xwe mîrateyeke mezin a têkoşînê hiştiye. Roger Welat got Şehîd Azad jî yek ji nûnerên herî baş yê vê kevneşopiyê û bi rastî jî mînaka çapemeniya azad ya Kurdan naşibê çapemeniya azad ya li cîhanê ji ber ku li cîhanê jî kê hin rojnamevan yan jî kê medya ku weke çapemeniya azad têne naskirin hene lê navendê û hemil paytextên netew dewletan e û hemî jî kê ya Arîkariya kaxezê ya arîkariya boyaxê ya arîkariya pera distênin lê Tevgera Azadiya Kurd heta îro jî medya azad ku bi pêşengiya Tevgera Azadiya Kurd hatiye avakirin gihaye qonaxa îro ku li menendê wê ne yanî mînaka wê li cîhanê ne bi hezaran şehîd dane ku şehîdên wêna li dinyayekê jî nînin û tim bi kamera xwe derketine pêşiya panzerên dijmin yan jî kesên xayîn û di wê pêwanê de jî şehîd bûne mînakek gelekî enterese balkêşe ku dane û dîrokeke ku mirov bêjê bi rastî jî kê Tevgera Azadiya Kurd, çapemeniya azad gelê Kurd, ciwanên Kurd, xwendekarên Kurd dîrokek nivîsên û ev dîrok jî nifşên paşerojên we bên dîrokê mezin bin heye. Mesela çapemeniya azad e ku hevalê azad ji yek ji ferdên wê çapemeniya azad em ê fikrê wî ji kê bipirsin û berdewam bikin. Hevalê Zerdeşt. Çapemeniya azad rêzeke risteke mezin lîstiye ji salê nota heta roja îro. Bi rastî jî weke meriv dikare bêje mîna artêşekê rol lîstin. Û belkî dinyayê de jî tiştekî wilo ku bişibe vê azmûnê derneketiya. Bêguman di şerê cîhanê de, şerê mileta de her tim însanê wilo fedekar derketine ku hewl dana pêvajoyê ku pêş dikevin. Rewşê ku tên jîn ji bo raya giştî ragihînin. Lê belê ev bi pirranî tekane maye yani bi serê xwe tek tek hani tirkî dibêjin tekîl. Mînakên tekîl mana. Fakat ê Tevgera Azadiya Kurdistanê û çapemeniya azad hinekî ji vî sînorî derbas kiriya ne bi şexsa em niha bi nav dikin. Misal te ana qala şehîdê ku hatine dayîn kir. Mîna belkî alayek ya leşkerî ku terminolojiya leşkerî Yani mînaka wê cîhanê nîne. Nîne yani. Kesê ku çapemenî azad e kar dikin weke weke leheng. Bêguman yani xwe xwe tenê nezrî rast têsandina rastiya civakê dikin. Ji bo vê çi pêwîst be heta niha kirina. Pirrê wan cepê pêş da cî girtina û ji rojnamevanekî wêdetir. Û çeka wa jî kamera bû. Kamera bû bêguman ne ne çekê şer kirina ne çek desta de bû. Fakat cepa pêş da pêşketinê ku rû dana hewl dana ku yek bi yek bi awayekî objektîf Çi heye wêna ragîne raya giştî û di vir de serkeftîna. Ji ber vê zaten bila re di kujan şerê ku çêbûye di nava bi taybet 20 sala û vir de di her şerî de em karin bêjin rojnamevanek şehîd ketiye. Belê niha tiştekî dî ye gelekî enteresan heye. Beriya 120 sala Rojnameyê li Surgunê dest pê kir ya Kurdistan li Qahîre li Misrê dest pê kir. Lê piştî 120 sala piştî Tevgera Azadiya Kurd got ew kir 95 de me TV hate avakirin û heta îro îro dîse li Denderlo li Belçîka dest bi kar kiribû û 95 ez şahidê wê destpêkê me ji kê ji ber ku avaniyeke sêkatî bû lê îro em dibînin ku Plaza Kurd hatiye avakirin. Yani çar pênc televîzyon hene, ajansên Kurda hene, rojnameyên Kurda hene, radyoya Kurda heye û em jî kê bûne beşik ji wêna lê dîsa em li sirgunê ne mixabin. Hê me ew çareserî nekiriye têkoşîna Kurd jî kê dixwaze ku bêna çareser bike nav di wê pêvajoyê de ne. Belê Zerdeşt em nûçeyê xwe dewam bikin. Nobeta li Mexmûrê bi koma 164an berdewam kir. Vêca guhdar hêja Mexmûrê Kurdistaneke biçûk e ya paşerojan e. Yani erê li sirgunê wargehekê penaber e lê sîstema ku li Mexmûrê hatiye avakirin bi rastî jî mînaka biçûk ya li Kurdistana paşerojan e. Nobeta li Mexmûrê ya ku ji bo azadiya fizîkî ya Rêber Apo hatiye destpêkirin di roja 840 rojî de bi koma 164an bi biryardarî dewam dike û li ev nobeta li Mexmûrê jî 20 tirmeha 2023 hatibû destpêkirin û hîna ji kê dewam dike û doh ji kê koma 164 nobet girt. Li aliyê din Mexmûrê welatê biçûk ê Kurdistanê ku me dest pê kir jinên ciwan ên Mexmûrê ji bo piştgirîdayîna rêber banga rêber Apo meşeyan meşek li dar xistin. Jinên ciwan yên Mexmûrê bi pêşengiya Tevgera Jinên Ciwan ên Mexmûrê meşeyan û ji bo azadiya fizîkî ya rêber Apo bang kirin. Li wargeha Mexmûrê ji bo piştgirîdayîna pengava rêber Apo bi pêşengtiya ciwanên Tevgera Jinên Ciwan meş hate li dar xistin û heta bi ber Rêxistiniya Netewên Yekbûyî ya li derî li devê deriyê derketinê meşiyan û li wê dirê piştî axaftinan jî meşa xwe û mîtînga xwe bi dawî kirine. Vêca em tên li ser beşê ku li Ewropa tevgera ji bo meş û mîtînga Kolnê bang têne kirin em ê li ser wê narawestin ji ber ku bi rastî jî ke Kurd demeke dirêj e ku ji bo wê meş û mîtîngê bi awayekî fedayî yan jî kê bi bi ruhê seferberiyê kar dikin kar dikin li esnafa digerin belavoka bela dikin diçin civîna çê dikin û li ew ê jî kê beriya meşa mezin ya li dirûşmeya ji ber rêber Apo azadî ji pirsgirêka Kurd de çareseriya siyasî were li darxistin ev meş û mitînga li Kolnê pêşengên Kurdanî sazî û dezgehên Kurdan çûne nava esnafan û li bajêr li esnafa geriyane û ew vexwendina. Meş û mitîngê Hevseroka Kongreya Civaka Demokratîk a Kurd li Ewropayê KCKDE Zubeyde Zumrut, Hevserokê Konfederasyona Civakên Kurd li Almanyayê Kon-Medê Rûken Akça, Hevserokên Navenda Civaka Demokratîk a Kölnê, Hunermendê Tevgera Çand û Hunerê ya Ewropayê Tevçendê, Hakim Sefkan, nûnerên Tevgera Jinên Kurd ên Ewropayê TJKE û endamên Tevgera Ciwanan beşdarî serdanên ku çûne cem esnafan û ew bi xwendina meş û mitînga Kölnê cih girtine. Li bilî wê jinên li Offenbachê ji bo meşa Kölnê amadekariyê dikin. Endamên Meclisa Jinan ya Sara ji bo meş û mitînga li Kölnê di heştê mijdarê de ku wê bê lidarxistin serdana esnaf û malan kirin û banga tevlîbûnê kirin. Bilî ji bilî wê li Almanya Kurdên li bajarê Freiburg û Lahrê jî ji bo meş û mitînga Kolnê xwe amade kirina û beriya meşê serdana esnaf û malbatan kirina û li ser wateya polîtîka çalakî agehdarkirina berferah kirina û hem daxuyanî bela kirin û hem jî ew vexwendina meş û mitîngê. Ji bilî wêna jî kê parlamenterê kevn yê Kurd ku niha li Ewropayê Faysal Sariyildiz bang kiriye ku divê Kurdistanê hemû beşdarî meş û mitînga li Kolnê bin. Siyasetmedar Faysal Sariyildiz anî ziman ku rêbaza nû ya têkoşînê bi sedhezaran kes divê dengê gelê Kurd bidin bihîstin û bang li Kurdistaniyan hemûyan kir ku beşdarî meş û mîtînga Kolnê bin. Vêce Sariyildiz anî ziman ku bi rêbaza nû ya têkoşînê, rêbaza nû ya têkoşînê jî piştî banga 27 Sibatê ya Rêber Apo ya Aştî û Civaka Demokratîk dest pê kiriye û êdî têkoşînê cihê xwe daye gotinê û dîplomasî û rêxistiniyê vê pêwanê Sariyildiz bo her çend gotina xwestiye ku barê bikişîne ser wê mijarê û berfirehî ji kê dîtinên xwe anîne ziman. Li aliyê din Mannheimê ji bo meşa ji Rêber Apo re azadî stand hate vekirin. Li Mannheimê bajarekê Almanyaya berê meşa ku di heştê mijdarê de li Kolnê were lidarxistin stand hate vekirin û belavok hatin belakirin û meclîsê bang li her kesî Kurdan û dostên Kurdan kirin ku beşdarî meşa ji bo Rêber Apo re azadî bê di heştê mijdarê de li Kolnê bê lidarxistin bang kirine û belavok jî bela kirin û stand jî kê ji bo vê kirin lê tenê di standê de ne tenê belavok bela kirin agahî dane hiş û ramanê paradigma Öcalan jî kê vegotine û hinek broşur jî kê xwendine bi wê pêwanê ev standên ku li bajarên Kurdistanê li taxan têne vekirin gelekî girîng in ji ber ku kesê ku sikakê re diçe û tê normal gel in ya diçine bazarê ya digerin lê ji haya wa ji Kurda çêdibe ji paradigmaya Tevgera Azadiya Kurd û Rêber Apo çêdibe û pê dihesin ku Rêber Apo ji bo gela ji bo civakan azadiyeke çawa dixwaze vêna heme belavoka hem jî kê bûa broşêrên ku ji pirtûkên Rêber Apo mînakê wana digirin û li derbarê çareseriyê û rêxistiniya civakî û çareseriya pirsgirêkên civakan de û li hemberî netew dewleta mêr çawa dikarin çareseriyê bikin bi awayekî wiha belavokan bela dikin, broşura bela dikin. Valê Zerdeşt derbarê meş û mitînga Kolnê de û banga ku bi ruhê seferberiyê tê kirin tê çi bêjê ji me re? Ê bi rastî tu xwazî mamosta her çalakiyê we xwedî ristin. Yani tevger wexta tiştekî plan dikî tevgera azadiya gelê Kurd dizane çi dibêje li gora tiştekî vê planlamê dikî. Fakat ev meş û mitînga li Kölnê bi rastî dixwaze hinekî tiştekî cuda ye. Yani rista wê em dikarin çawa bên ziman kujan mesaja dixwaze bidê raya giştî bidê dewleta Türk bidê dewletê Ewropî bidê gelê Kurd bidê xanîna bêguman yani ev ev di vir de pir pir girîng e û ya herî girîng jî pêvajoya ku tê dijîn pir krîtîk e û pêwîst e ev mîtîng û meşa ku wê li Kolnê were lidarxistin vê rewşa krîtîk bibîne, gel vê bibîne, vê bixê darî bêne darî çava û li gora vê rêkê bidî xwe. Yani bêguman em karin 10,000 15,000 kesa her roj her jî mîtîngekê bikin. Li Kölnê jî xebatek nebe jî meriv dikarê bike. Gelê Kurd wê werin bi bangekê werin wê werin. Lê belê wekî min got rista ku em li vê mîtîngê bar dikin cuda ye. Haliye ji aliyekî ve gel divê ku pir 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 ji her car bêtir baldar bê û ji aliyê dî ve û bi taybet jî ez vê dixwazim bêjim rêxistinê demokratîk ê ku ev meş û mitîng organîze kirina lazim e ku heke par rojê 4 saeta şixulî bin neçar in ku îsal rojê 8 saeta bişixulin. Erê bêje hevalê Zerdeşt zanê ku ne akademiyê Kurda hene, ne zanîngehê Kurda hene, ne dibistanê Kurda hene. Gel wê çilo bê meş û miting dibê çê bin daxuyaniyên rêveberên KCK û Tevgera Azadiya Kurd yan jî gerîla diaxivin ew dikin yan jî kê medya azad ku çapemenî di televîzyona de ew dike ev dibine sêdema perwerdehiya civakê. Bêguman her çalakî zemîrek jê perwerde. Belê guhdarên hêja em ê demek kurt navberê bidinê û dîsa dest pê bikin. Belê guhdarên hêja em dewam dikin. Li Bakurê Sûriye jî kê rewşek gelekî taybet heye û barê Kurda jî kê bi rastî jî kê ne tenê li Bakur li Bakurê Sûriye jî kê yan jî li Bakurê Kurdistanê jî li çar parçeyên Kurdistanê li her parçeyê gelekî giran e. Fermandarê YPJ daxuyaniyek day gotiye em ê ji bo azadiya tevahiyê jinên li Sûriyeyê têkoşînê bikin. Yanî Ji ber ku bi taybetî jinên Kurd di armanca dijmin de ne li Bakurê Kurdistanê mînaka herî baş tê xuyakirin û dema ku Tirk yan jî hêzên çeteyên girêdayê Tirkiyê li Bakur Bakurê Sûriyê êrîş dikin ya rojnamevanên jin hedef digirin yan jî kê jinan hedef digirin pêşengê ku mînakê wê gelek hene bê pêwanê. YPJ destnîşan kir ku li dijî tundî û qirkirinê jinê dest bi têkoşînê kir û vê têkoşîna xwe jî kê bidomîne. Li aliyê din li Til Birakê kantona Cizîrê sersaxî ji malbatên du şehîdan re hatiye xwestin ji ber ku êrîşên çeteyên girêdayê dewleta Tirkiyê û DAIŞ'ê qet ranawestin û her dem Malbatên şehîdên ku girêdayê Tevgera Azadiya Kurd ya ku li wê dirê Kasedê ku weka şervanên hemû şervanên ciwanên ku di nava Kasedê de cih digirin ji gelên cuda ne Ereb in, Suryanî ne, Ermenî ne, Kurd in şehîda din bê pêwanê li Tilberakê jî ji bo du şehîdên ku hatine ragihandin şîn hatiye danîn û komên xelkê jî çine ser saxiya wan e. Meclisa Malbatên Şehîdên a bajarê Tilbirake ya Kantona Cizîrê ji bo her du endamên hêzin hêzên ewlekerê hundirîn Şehîd Mehmet Ebdilçixêf û Şehîd Medyen Selman Ebûd yên ku li ser erka xwe di siyê Mijdarê de şehîd bûne, komên sersaxiyê ji gundên Kabîr Xesîs û Simêhan Şerqî û gelek deverê din çûne mala şînê û sersaxî ji malbata re xwestine. Ji aliyê din ve Fermandariya Giştî ya Hêzên Ewlekereyê Hundir nasnameya du şehîdên. Xwe ragihand û daxuyaniyekê de eşkere kir. Di daxuyaniyê de hate gotin ku Fermandariya Giştî ya Hêzên Ewlekariya Hundirîn Bakur Rojhilatê Sûriya bi xemgîniyeke kûr şehadeta du endamên xwe ya hêzên operasyonê ku di dema pêkanîna erkê xwe de ya pîroz ji bo parastina ewlehî û aramiya herêmê de şehîd bûn radigihîne û nasnameya şehîdan jî wiha eşkere kiriye, Nav û paşnav Medyan Ebûd, navê bav Selman, navê dayikê Ferîda El Eswed û cih û dîroka ji dayikbûnê Simîhan Şewrkî û cihê ku lê şehîd bûye Tilberak di heftê yazdeha meha yazdeha 2017 de û roja sêşembê divê şehîd bûye. Navê şehîdê di duyem Mehmûd Cixêfe bi nav bi navê rast Ebîd, navê dayikê Fatma û cihê ku jê ji dayik bûye Qudsê ye û li Tilbirax di yekê meha şeşe şeşemîn meha 2025 de şehîd bûye. Li Efrînê jî mixabin çeteyên têkildarî dewleta Tirkiyê wê ku di bin sîwana HTŞ'ê de yanî desthilatdariya demkî ya Şamê de cih girtine hîna jî diziya zeytûnan dikin lê balkêş e ev zeytûnên ku wa çete dizin jî hemû hemû tênine Tirkiyê û Tirkiye jî bêşermiyeke mezin nîşan dide û wa zeytûnên diziyê dikire yanî li xwe dinihê ku karê wiha bike lê avakirina dewleta Anqerê ji xwe li ser bingeha çeteyên hatiye avakirin Îttihad û Terakî kesên ku ew dewlet ava kirine jî bermayên Îttihad û Terakî bûn û paşayên Îttihad û Terakî ji xwe ew ji wa jî çetetî dikir. Bi vê pêwanê mirov gazina ji wan nake li gundewarên Efrînê dagirkerî astengî û pêkanînên li dijî Kurdan ji hêla çeteyên dewleta Tirk a dagirker ve zêde dibin. Ev çete bi alîkarî û di bin parastina qaşokomîteya aborî de zeytûnên welatiyan didizin. Yanî eger rêxistinê aborî ya dewletî hebê û diziyê bikin mixabin şermeke gelekî mezin e û di Tirkiyê ji xwe di bin desthilatdariya AKP MHP ya 23 ya 23 salan de ji bilî dizî û talanê tiştekî din nekirin û her kes ji kes zengîn bûne û kesê ku hema têkilî dane û mînakê gelekî enteresan e lê eger derfeta me hebane wextê me hebane Xwedê zî nav nav kesê ku dizî kirine bêjim û çawa zengîn bûn bi navê wa weke kesê Mîr Dengîr Firat ku gorbihiştî di televîzyonekê de behsa hinek kesa kir ku wextê ku nikarîbûn zarokê xwe bibin nexweşxaneyê gotin digrîn ku perê me nîn anha bi milyonan dolarê we hene. Yani bi vî rengê hana dewleta Tirkiye dewletek bi gorî gotinên istixbaratên Ewropa dewletek haydût e û em jî kê li hemberî wêna jî kê bûye dewleta haydût têkoşînê dikin û niha bi saya rêberê Tevgera Azadiya Kurd Rêber Apo pêvejeyek nû daye destpêkirin. Em hêvî dikin ku Tirkiye li xwe vegerê û demokratîkbûneke pêk bîne û li gorî gihiştina dema heta 1924 bê çawa dewlet hate avakirin wê rastiye bibînin û têkiliya ku Rêber Apo balê dikişîne ser dîroka hezar salî 1100 salî ku têkiliya Kurda û Tirka çawa ye û Kurda çi qasî fêde daye Tirkan û gihane wê qonaxê em hêvî dikin ku wêna li ber çava bigirin û bi hestên 1925 a ku netew dewleteke li ser bingeha nîjadperestiya Tirkî Îslam û Tirkî Turan ava kirin û rê nedane ti geda ku bi navê wa ne zimanê wa ne jî ola wa ne jî hebûna wa bê qebûlkirin bê ewkirin û ev firseteke dîrokî ye ku Dewleta Tirk ji dest bernedê ji ber ku bi rastî jî kê Kurd, siyasetmedarên Kurd, medya Kurd bi tevgera azadiya Kurd û gavên dîrokê avêtine bigihê qonaxeke ku dikaribin demokratîkê demokrasî bênin hiqûqê gerdûnî pêk bînin. Hêvî ew e ku pêk bê. Li hemberî ku dibêjin em dixwazin bibine endamê Yekîtiya Ewropa û biryarên Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropa qebûl kirine lê mafê hêviyê ku biryar berî deh sala ji bo Rêber Apo girtiyên din hatine dayîn ji kê ji aliyê Dadgeha Mafê Mirovan dewleta Tirk nake pratîkê de mînaka herî dawî jî ya Demîrtaş û. Siyasetmedarên din yê din e û weke qewala jî ke ku niha di rojevê de ye û bernadin û heta parlamenterên ku ji aliyê gel ve hatine bijartin li Hatay hîna di girtîgehê de Atalay ew jî ke di girtîgehê de. Rewşeke kambax li Tirkiyeyê înşellah Kurd dikaribin bi pêşengiya paradigma Rêber Apo dikaribin vê rewşa demokratîk li Tirkiyê sazkar bikin û gelên Tirkiyê rehet bikin nefeseke bistênin. Hevalê Zerdeşt di vê derbarê vê pêvajoya girîng de dîrokî de tu çi dibêjî? Mamoste ez bawer im dewleta Tirk ne dîna. Destpêkê em belkî tiştên ku dawî ez bêjim na destpêkê ez bêjim. Yani heke li pey siyaseta piştî ku komar hate damezrandina bi gotina wa ez bêjim bê bi vir li kevir xin. Bi virê wa li kevir kevir. Êsta salî bi vir li kevir dixin mixabin. Erê. Vê gerek dewleta Tirkiyê dî baş zanibê. Em ne Kurdê sala 1920 an. Ev 50 sala Tevgera Azadî Kurd xistine nava ronesanseke bêhempa. Em xwedî fikr in, em xwedî raman in, em xwedî felsefeyeke hemdem in, em xwedî rêxistineke bi bandor in, em civakeke bi rêxistin kirîna berî her tiştî. Heke li gel vê wiha bifikirî ka ez heta di Rojhilata Navîn de denge bi aliyên ve werin ez vana hinekî bêdeng bikim. Heke fikra wê û stratejiya wê ev bê kî em rastî bêjin tiştê xuya dike hinekî ev a. Di vir de wê di dîroka xwe de windaya herî mezin bijî. Ji ber ku Kurd nayêne vê lîstikê anî. Tu Kurdê ku ji îro pê ve li nasnama xwe, li çanda xwe, li rûmeta xwe, li dîroka xwe xerîb bikevê nîna. Dewleta Tirk kesî wilo nema dibînê. Yeqîn bike nema dibînê. Yekî xayînê Kurd bîla Kurdayetiyê red nake êdî. Rast e. AKP'lî bîla êdî Kurdayetiyê red nakin dibêjin em Kurd in. Nasnameyek zindî bû. Nasnameyek derket. Ronesansek çêbû. Dewleta Tirk heke dixwaze vê hişyarbûnê weke dîsa bi Tirkî teoriya klasîk ya Marksîzmê de dibê sönümlenme, sönümlendirme. Heke dixwaze vemirênê vê xelet dike. Ama na heke bêjê tamam ji dîroka xwe em ev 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 ders derxistin em ji bo yekîtiya gelê Tirk û Kurd ji bo demokrasiyeke gerçekten demokrasiyeke birêk û pêk û ji bo çareseriya pirsgirêka Kurdistanê ya demokratîk Kurd ji kesekî sokakê cadê rêya kolana bigira heta serê rêxistina her kes ji bo vê amade ye. Feqet durust pê gereka. Erê bêje hevalê hevalê Zerdeşt niha sîstema kapîtalîst demokrasî jî parçe kiriye. Demokrasiya kraliyet demokrasî dibêjî. Dewletên ku li Rojhilata Navîn hatine avakirin hemû mîrekîtî ne û kral in û despot in dîsa behsa demokrasî û komarê dikin. Dewleta Tirkiyê jî dibêje komar lê de komar Tê wateya gel, biryara gel. Yanî û Rêber Apo bi taybetî di paradigmaya xwe de demokrasiya rasteqîn ku li gorî Platon û sîteyên yekemîn sîteyên ku hatin li Yewnanê hatine avakirin, yanî demokrasiya demokrasî. Bêguman li gora naveroka têgînê. Erê têgîn yanî demokrasî çi ye? Gel. Komar tê wateya çi? Gel. Yanî komargerî navê gel e. Yanî eger gelerî ew bi û mesela komunê jî kê di gelerî di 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 demokrasî de bê wêna jî kê nabe ji ber ku gelê Kurd berî 1000 salî di nava xwe de federasyon ava kirine. Federasyon tên avakirin ku îro Amerîka dibêje em federene, Almanya dibêje em federene, Belçika dibêje em federene. Lê gelê Kurd federasyonê dixwaze ji bo ew ê sîstem qebûl nake, tecrîda li ser Rêber Ocalan bi sîstema kapîtalîst dewam dike. Yani hîne nerakirin hemberî ku banga kirê salek ser re derbas bû hê komîsyona ku li ser daxwaza wî hatiye avakirin meclisê bi rastî jî ew komîsyon gaveke girîng e ji ber ku komîsyon pirsirêka Kurd kiriye rojevê û ew pirsirêka Kurd jî kê dî meclisê tê axaftin yani qebûlkirina lê hîne neçûne cem mîmarê pêvejê Öcalan hevdîtinek dibêjin em ê çin înşallah wê biçin. Yani di vir de israr bikin ey û nakin. Erê yani mesela ew ku sibha me rêber Apo dîsa weke berê ku di 1913 û 15 de ew masa ku bandin me xisareke gelekî mezin ku bû sedema dibêjin me nizanim çika milyar dolar winda kirin. Bêguman me jî giranî yani qeybê giran me dan lê belê mîmarê vê xwediyê vê ne em bûn. Belê. Yani ê ku sebeb ne em bûn yani. Em naxwazin îro jî ew dubare bibe. Tevger, Tevgera Gelê Kurdistanê bi rastî jî hewldanê pir pir bi wate û bi nirx dide nîşandan. Kurd li bende ne ku Tirk jî vê rastiyê bibînin yani. Lê vêca rastiye vê gelê Kurd jî ke rastiya bîne meselen ha Bafil Talabanî axiviye dibêje Daiş û Baas li Xaneqînê têk çû. Yê got Daişê têk bir Tevgera Azadiya Kurd bû yani vêna ji bîr ne bazdan ji Hewlêrê. Hewlêra baz bala kirin yani piştre Berzanî çû wargehê penaberan Mexmûrê spasê gerîla kir yani gerek vêna bêne ew kirin em bixwînin îro li bajarokê Xaneqînê mîtînga kampanya hilbijartinê ya Yekîtiya Nîştimanê Kurdisê YNK dest pê kir Serokê Yekîtiya Nîştimanê Kurdisê YNK Bafil Talebanî axivî. Û got, Xaneqîn û YNK qet ji hev nayên veqetandin, ez ji ber dîroka Xaneqînê têkoşer û şehîdên wê serbilind im. Bafil Talebanî bal kişande ser rola dîrokî ya Xaneqînê di têkbirina dijminan de û got, Xaneqînê dîktatorî têk bir, DAIŞ'ê baş Xaneqînê têk çûn, Riha, Ruha, Ruhê Xaneqînê bû ku Iraq rizgar kir û ji DAIŞ'ê têk bir. Ê baş e êgo DAIŞ'ê têk bir ew ruhê ku niha behsa wê Bafil Talaban wî ruhê xwedî derdikeve. Ne bi tevgera azadiya Kurd çûna bawara we serê çê daketin li li Kerkûkê jî kê û Şingalê jî kê çeteyên DAIŞ'ê têk birin. Gerek vêna ji bîr nekin bêjên xwedî lê derkevin. Gel vê zanê aslında gel gel tabii gel zanê lê pêwîst e ku yani eger pêşengê gel vêna neyêne ziman eybe yani divê bêjin yani millet wana weke pêşeng qebûl dike yani ew mesele ew ku yani ji ber ku na nûçeya ku Em ê nasnameya şehîdên ku di 2017 de ji alî HPG û NÇB hatine şehîdkirin bixwînin. Lê mesele ew e ku gerîlên azadiyê dîrok nivîsîne û nifşê paşerojan wê vê dîrokê mezin bibin. Yanî eger îro ewna nêne bîra ke gel siba siba wê na avêje aliyekî yanî ew jî wê lîderê xwe bibijêre û bike. Mamoste bêguman ev yanî şehîd her şehîdek bi rastî jî Weke kêreke dikeve dilê gelê Kurd. Lê belê ev em rastiyekê zanibin kî heke em îro ala ez û te em vir rûniştîna pêşketinê ku li Kurdistanê rû didin nîqaş dikin berhemek cê van şehîda ye. Erê ma em em şahidê wê serdemê ne ma yanê di heştê de dest pê kirin em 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 hebûn û niha jî em hene û em dibînin li darî çavê me dîrokek tê nivîsandin. Em niha va nasnama jî bi vê pêwanê didin. Yanî bere gelê Kurd va bibînê nas bike, girêdanê wa xwe bi ê va re xurt bike. Ji ber wê em din nexwe wekî min got her xwendina nasnameya şehîdekî ji bo me pir giran tê lê belê rastiyê me ev e. Pêwîst e ku em va rastiya me me ti cara ez bîr nakim vêna dibêjim bi rastî jî qibleya minbera gelê Kurd şehîdên gelê Kurd ên vê serdemê ne. Pêwîst e ku ewna nêne ji bîr kirin û stêrkên ku li pêşenga pêşengiya bazirga karwanê azadiyê dikin jî ew in. Vêce em bixwînin NPG NRÇ şehîdên sala 2007 bi bîr anîn. Navenda ragihandin û ragihandina HPG NPG NRÇ derbarê gerîlayên şehîd ev tişt gotin. Em hevriyên xwe Sara Firat, Hawar Amed, Ferman Amed, Egîd Kerboran, Çekdar Hanî, Rojhat Tendurek, Poyraz Serhildan, Rûbar Kanî, Ronî Çarçele û Zagros Serdar yên ku di têkoşîna sala 2007 de li heremên cuda yên heremên parastina medya şehîd bûn bi rêzdarî bi bîr tînin. Lê ji ber ku piştre jî kê ev derbarê şehîdan de gelek gotin bêne gotin û agahî bêne dayîn hem di radyo de hem di televîzyonê de em ê tenê nasnameya bixwînin. Nasnav Sara Firat, nav û paşnav Nursel Aşkın, cihê ku ji dayikê bûye Dêrsim, navê dayikê û bav Hanim Hesen di 20 Sibata 2007 de li Zapê şehîd bûye. Nehawar Amed, nav û paşnav Selahattin Eskerî li Sînê ji dayik bûye, navê dayik û bav Zarîfe Elî û di 20 Sibata 2017 de li Zapê şehîd bûye. Ferman Amed bi nav û paşnav Lokman Çiftçî li Wanê ji dayik bûye, navê dayik û bav Tawus Behrî di dîroka 20 Sibata 2017 de li Zapê şehîd bûye. Egîd Kerboran bi navê rast Zeynel Abidîn Qeya li Mêrdînê ji dayik bûye, navê dayik û bav Mensûra Şemsedîn di 28 Gulana 2017 de li Avaşîn şehîd bûye. Çekdar Hanî bi navê rast Hesen Opçîn li Amedê ji dayik bûye, navê dayik û bav Sewdet Sidqî di 28 Gulana 2017 de li Avaşîn şehîd bûye. Rojhat Tendurek bi navê rast Nurullah Gumuş li Wanê ji dayik bûye, navê dayik û bav Bahar Nihat 28 Gulana 2017 Avaşîn şehîd bûye. Poyraz Serhildan bi navê rast Mehmet Saîd Temel cihê dayik li Mêrdînê ji dayik bûye, navê dayik bi Hakîme Mehmet Arîf di 13 Gulana 2017 de li Zapê şehîd bûye. Rûbar Kanî bi navê rast Rizgar Ekincî li Amedê ji dayik bûye, navê dayik û bav Rindihan Şemsedîn di 13 Gulana 2017 de li Zapê şehîd bûye. Ronî Çarçele bi navê rast İlhan Soydan Colemergê ji dayik bûye, navê dayik û bav Meliha û Lütfî di 16 Gulana 2017 de li Zapê şehîd bûye. Zagros Serdar bi navê rast Yunus Bilgî li Amedê ji dayik bûye, navê dayik û bav Zinnet Hatîb û cihê ku lê şehîd bûye 17 Gulana 2017 Zapê şehîd bûye. Guhdarên hêja me nasnameya şehîdên xwe ji kê xwendin lê ji bo ku em ew bikin em ê bi çend helbesteke biçûk wa bi bîr bînin û dawî li bernameya xwe bênin. Kîna ev leheng? Çiya me ez, wek kulîlkek rengîn, biharim ez, jiyanim ez, wek stêrka her demê li pêşiya kerwanê azadê pêşengim ez, ab û jiyanim ez. Em bi dilsozî wana bîr tênin û heta ku bîranîna wana jî ke em bi ser nexin têkoşîna me wê dewam bike û her ruhê wana her şad bê û bibin di xêr û xweşiyê de dem baş.